Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel muddessir qum feenzir ve rabbeke fekebbir ve siyabeke fetahhir ve rucze fehcur ve la temnun testeksir. Sadakallahul azim. Hinekî dûr bû. Gelî feqeha ev sûretê Muddessîr dema ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam cara ewil wehî jê re hat, Cebraîl xwe nîşanî wî kir, wî dî tirsiya. Hate malê ji pîreka xwe re ji diya me Xetîca re got, Dessîrûnî, dessîrûnî, min binuxmênin, min binuxmênin, cila min de pirhengî tirsiya bû. Cara ewil bû ku Cebraîl dît. Piştre Allah Teala dê ev sûret şiya. Got ya eyyuhel muddessîru ey ew ê ku xwe li cila pêçaye. Yani behsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dike. Qum feenzîr rabe ser xwe. Ji nava ciya derkeva, ji nava lihêfê derkeva. Feenzîr, Here wan kafirê Mekkeyê wan muşrikan hişyar bike wa bitirsêne bagirê cehennemê. Wa Rabbeke fekebbîr û Rabbê xwe ji hemû kesî bêhtir meztir bidêre. Rabbê xwe ser wan îlah û Rabbê sixte re bigire. Rabbê xwe mezin bike. Ji wan şirîkê ku muşrik ji Allah re çêdikin, Rabbê xwe ser wan re bigire. Wa siyabeke fetehhir û çekê xwe, cilê xwe pak û paqij bike. Wa rucze fehcur û pût û senema wan îlahê sixte û Rabbê sixte terk bike. Ji xwe te terk kiriya, berdewam bike li ser terka wan e. Naxwe ji van ayeta çi hate fêmê? Kesê got binê li hêfê de bê. Weke niha me em e xew de bûn. Li xwe pêça bê, li hêfa xwe betaniya xwe li xwe pêça bê, ew nikarê van wezîfa bêne cih. Nikarê însana hişyar bikê bitirsênê bagirê cehenemê. Nikarê Rabbê xwe mezin bidêrê. Yanî ti li îstiraheta xwe mêzinî, tî nav ciha de bê, nav cihkê xwe yî nerm, germ, ti li îstiraheta xwe mêzinî, tu nikarî wezîfa pêxembertiyê bikî. Rabe ser xwe. Deynî ne nuxmandina li hêfê betaniyê tenê cila. Te xwe li îstiraheta xwe, li menfîeteke dunyewî te xwe pêça bê. Ew ya jî tu nikarî. Mesela niha Tu xwe li bêwala ezêl menfîeta ku ji hinek sultanê zalim ê taxûtî meaşekî ku ji wana werê te û tu xwe lê bipêçê, te li îstiraheta xwe û keyfa xwe te xwe pê çavê, ji wê jî tu nikarî rabê Rebbê xwe meztir bidêrê û tu nikarî însana bitirsênî. Divê got ewil tu bê çilo tu wê lehêvê ser xwe bavêjê bavêje wan cila ser xwe bavêjin gelî feqan bavêjin Rabbê alemê got qum fenzir rabibine ser xwe ha ha wilo Bavêjin. Ev lehêva got me xwe lê pêçaya me li xwe pêçaya nahêlê ku em wezîfa pêxembera bikin. Nahêlê ku em xelkê hişyar bikin û bitirsênin bê welat pêşa we agirê cehennemê heye. Nahêlê ku em Rebbê xwe ji hemû kesî meztir bidêrin. Wan tiştê ku me li xwe pê çaye û me girê didin divê ku em ewil wa ser xwe bavêjin. Êdî ne cil tenê. Te xwe bi menfîeteke dinyayê ve te girê dabê te xwe pê çabê. Li keyf û zewqa xwe te mêzan dibê tu li xwe pê çabê. Maaşek bê, menfîeteke dinyewî bê. Te li xwe pêça bê, tu bê bila îstiheta min xira nebê. Ev meaş ji destê min neçê, weke van Bel'emê ku niha bi taxûta ve girêdayî ne, van alimê ayetfiroş û ayetveşêr nikarin însana hişyar bikin. Ewil gerek e tu xwe ji wê lihêfê yanî ji wê menfîetê tu ser xwe bavêjî. Tu nikarî Rebbê xwe ser wan taxûta re meztir bikirî. Gere ewil tu bê ev meaşê we, ev menfîeta we, ev lihêfa we ji min re ne lazim. Ha hingî tê karibê Rabbê xwe meztir bikê. Divê ku tu çekê xwe paqij bikê ji qirêj û necaseta şirkê û yaz berçav û nelberçav. Û xwe ji wan pût û senem û îlaha çi bikê? Piştî van ayeta re Pêxember aleyhîsselatu wesselam îdê rabû bi dest hişyariyê kir, bi dest wezîfa xwe kir. Bi dizî, serê ewil bi dizî. Çend salekê dawa xwe bi dizî teblîx kir. Peyre îdî Rabbê alemê ayet nazil kir ku Fasda' bîma tu'mer. Tişta ku emrê te pê hatiye kirin ya Muhammed eşkere bike. Ya xwe em jî divê ku em ilim bixwînin, bibin warisê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Lê belê em xwe li cilekê, menfîeteke dunyewî em xwe nepêçin. Em xwe têxine bin lihêfa meaşa de, bin lihêfa taxûta de, xwe têxine bin sihwan û şemsiya wana de. Em li xwe bipêçin, em nikarin wezîfa xwe bikin, em nikarin însana hişyar bikin, bitirsînin. Em nikarin Rabbê xwe ser wan mestir bidin. Rabbê me kî ya? Allah. Ne wilo? Me got mana la ilahe illallah çi bû? Ji Xwedê pê ji Allah pê ve tu îlah nîne. Ji Allah Teala pê ve Tu îlahê heq nîne. Yani îlahê batil yê sixte zehf in. Em wan îlaha çi dikin? Qebûl nakin, red dikin, înkar dikin. Îlahtî em dibêjin Allah tenê rê, ne wilo? La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Ji Allah pê ve tu îlahê heq ne. Qebûl nakin Muhammed jî Resulê wî ye. Îlah çi bû? Ê go mo jê re îbadet bike, ê go qanûn û nîzama ser serê me çê bike, ê go mo ji emr û fermanê wî re îtaet bike. Ha ev e îlah. Îdî ev heq heqê kê ye? Heqê Allah Teala bi tenê. Ji wî pê ve em ti îlahê dî nas nakin. Em ê Rabbê xwe mestir bidin, em ê bê çi? Em ê bê Allahu Ekber. Yanî Allah mestir e ji hemû kesî. Ê bi devê xwe em bê Allahu Ekber. Lê bi emelê xwe em nebêjin Allahu Ekber. Nayê qebûl kirin. Wekî ku Allahu Ekber e, bê gunah em ji Allah Teala bo bitirsin, em ji wan taxûta, ji wan îlahê sixte û Rabbê sixte em netirsin. Dema ku tu ji wan bitirsê tu bi ya emr û fermanê wan bikê, Te emr û fermanê wan ser emr û fermanê Allah Teala re bigirê, mana wê ew e ku tu wan çavê xwe de mezin dikê. Tu wan meztir dibînê. Heke tu îtaata Allah Teala bikê, hingî naxwe mana wê ew e ku tu Allah Teala ji wan meztir dibînê. Îda ew dimêne li ser emelê me. Dibe ku gotina me jî Allahu Ekber bi devkê û hal û hereketê me, rewşa me, emelê me di pratîkê de ew jî dibe ku çi bê? Allahu Ekber tesdîq bikê. Em ji ti kesî dî ji Allah pê ve em îbadet û taat em nekin. Tamam feqeh? Wa axiru da'wana enil hamdulillah rabbil alemin. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê.